هرجه دەستپێکا دامەزراندنا دەوڵەتە عێراقی لە ساڵ 1921 و هەتا نەها بەحسێ پرسا کوردی دەهێتە کرێنۆژێ پێخەمەت vê pirsêjî hikûmeta Beesiya jê navçû cêkê kîmyayî fal beramber Kurdên Borê Kurdistanê bikarê. Her hikûmetên Bexda dihêne guhorîn lê arîşê navbera Hewlêr û navendî lê cihê çareserkirî têr dibin. Taybet jî piştî li sala 2014 bi beriya Nûrîl Malikî Serokvezîrên Iraqê bi cewmê hatiye birîn. Lê destpêka sal 2015 jê rêkeftinek navbera her du aliyan da hat encamdan ku benaber henatina budcê pêtiviya herêm rojane 550 bermîlê naftê di geliyên Kerkûkê radestî Bexda biket lê vêyekê jî serneket. Qeyrana dijwara darayî û şerê dijî tîrorê rewşek xirab li dev her du aliyan peyda kiriye. Lê gorî zanyariyên şovekaran dibêjin niha du corên qeyrana lê herêmê hene û Iraq jî nemaya welatekê êgirtî û çê mercên dewletbûnê têda nemayne. Lê navend û Hewlêr ne pêk dikin ne jî jêk cuda dibin. Niha şandekê ketiya Niştimaniya Kurdistanê bê serokatî Mela Bextiyar berpirsê desteya kargerî û bê endametiya Seedî Pîr û Qadir Ezîz endamên mekteba siyasî û Xalêd Şiwanî û Firyat Rewandê jî endamên serkirdatiya Yeketiyê li Bexda ne. Şandê bilindê Yeketiyê pirsa mafê çarenivîsî digel Serokwezîrên Iraq behs diket û Ebadî jê radgehînî. Rêkê lê pêngavên mafê çarexwenivîsî nagirîn. Her wesan li dîv zanyariyên hatîne aşkera kirin. Şandê Yeketî behsê rêkeçareya arîşiyên herêmê û federal kiriye û daxwazî kiriye ku pirsa naftê dê navbera Iraq û Kurdistanê da bihêta çareserkirin. Hevde Seedî Ehmed Pîr endamê şandê Yeketiyê bêjît pirsa mafê çarexwenivîsî werekê girîngî dîdarê bûye û dê beramber de Ebadî ragihandiye. Rêkê lê mafê çarexwenivîsî nagirîn û mafê hemî gelek û mafekê Selmandî layê civakê nîvdewletî ve. Pêngavên geçinê bêwî mafê jî rêkê lê nagirîn. Belê me divêt ku Iraq li ser wî bernameyê kar bikin ku pêk ve yan jî li ser wî bernameyê ku cida bin û me pêxweş e bibîne cîranên baş. Her wesan Pîrê jî tewerekê dîda şandê Yeketiyê tekezî li seng û mafên pêşmerge kiriye. Çunkî pêşmerge dê pîdariyê kontrolkirina Mûsê daket û takê hêze ji layê pêkhatên neynewe ve bihêta qebûl kirin. Lewran divêt rês lê girtin. Her wesan pirsa livînên diplomasî eqlîmî û cîhanî derbarê guhorînê şelata navarast û deverê û aloziyên Sûriya jî hîne behs kirin. Pîrê got jî Ebadî tobat kir ku digel asayîkirina peywendiyên herêmê û Bexdaya û rêzê li hêzên pêşmergê Kurdistanê jî digirît. Dê pirsa naftê da tekez kir ku karî bi keftina berê dikin û eger pêtivî jî biket dê rêkekanî derbarê wî babetê girî neber. Her derbarê mafê cotiyar Seedî Pîrê aşkera kir Ebadî biryara xerckirinê daye ku awayekê qest parê gelmê cot bû herêmê bihenîrî. Lê piştî çend demjimêrên kêm ji vê vaniya endamê mekteba Yeketiyê Demê Nêçîrvan Barzanî serok hikûmet Herêma Kurdistanê peyvazî lê John Comey sînatorê Komarî Wîlayeta Texas ya Amerîka û şandê digel da kirî. Berheviya herê bû serkirina tevaya arîşên helabîstî lê navbera Hewlêr û Bexda bi rêka dîlokê nîşan e. Li ser gazinde û rexnên pênc çandên civata parêzgeha Silêmaniyê li Hûrşêx Cengî peyamekê bû hevalû li Engirê Niştimaniya Kurdistanê belav diket û dibêjît eval roja pêkguherîna